Ku ez bêjim wê dengê min pir bilind bê. Piştre guhê ku min godar dikin tirsim berovajî bikin. Ji ber yê ku min bin guhê dîwarê derewa dixînê însan e. Tirsim xeyalekê ji xwe re çêkim wek cineta dostaniyê di pirpirim. Ji ber yê ku kabûsa ber dê xeyalê min însan e. Bi baskê azadiyê wek kevoka ezmana welatê xwe ez newêrim bifirim. Ji ber yê ku min nêçîra xwe de ji ezmana bênê xwar însan e. Ez êsirê dengê bilbilekî me guhdar bikim hembêz bikim lê ez newêrim. Ji ber yê ku bilbila pêşiya çavê min di qefesê de ker bike bêdeng bike însan e. Nikarim berê wa helbestê xwe bidime rêgerîna rastiyê û lê bigerim. Ji ber yê ku helbestê min kelepçe dike însan e. Ku çawa çavê min ronahîkê bikeve ji kesekî re nabêjim û nebêjim. Ji ber yê ku çavê min kor bike însan e. Nikarim berê va helbestê xwe bidime rêgerîna rastiyê û lê bigerim. Ji ber yê ku helbestê min kelepçe dike însan e. Li ber destê qederê ez bûme êsîr, sêwî, reben, parsek, ondayî. Sebeba ku ez xwe qurbana birîka xelkê dikim însan e. Ez ditirsim bibime aşiqî jiyan ji evîneke nediyar û yê ku xiyanetê dilê min bike însan e. Pirê caran pey mirinê ketim ku ez bimirim û yê mirinê min şa bike însan e. Wê çawa dayika min ser gora min bibî? Wê pêşiya dayika min digirê jî însan e. Min tobe be careke dor me vê dinyayê. Min tobe be careke dor me vê dinyayê. Ji ber yê ku min dewletbûna xwe da kole dikê însan e. Ger însan wisa bî, çima însan însan e? Ka vîjdan? Ka rûmet? Ka dil? Ma gelo ev jî ne para însan e, ey însan?